Yanî li fika teqîna Sîbayê Til Izêr de dîmen wiha nedihatine kişandin. Serrast bîjim mesel wiha qinatê Êzîdiyan nebû. Ji xwe çira hingê derneketibû. Rastiya Êzîdiya dernedikete holê. Mesel înfecara Sîbayê Til Izêr rastî jî teqrîba dor vî çaxî bû. Sêşemê bû îvara çarşemê. Saet çarî îvarê bû. Em mesela min xam bûn yanî me tiştek nizanî. Rastî jî me yekî însanekî şik nedibir tiştekî wisa. Yanî teqîn hat em ecîmayî man me got ça yanî ezman bi serê Êzîdiya de kat çawiş her çar etrafa ve mesel dixan û kêledû pêl pêla a mezin rabû. Me dê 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 çi bû çilo bû çi şer e çi ya axir piştî lê geriyan weka niha telefon jî kêm bûn mesel weka niha nebûn. Gotin got çi bûye gotin got înfecar e loriya kê hat xwe li Sîbayê da feciran di do derbasî Sîbayê bûn di do derbasî Til Izêr bûn. Yek jî mesel çû derbasî gundkê Izêr bû negeşte sera li gundkê Izêr fecirî. Ya dîtirê ya Til Izêr çû li niqaba Til Izêr bi xwe de ciyê sîbla bi şirtî de ezdîham ji xwe vî çaxî alem hemû nû radibû ji xwe mesel ji xew radibû nû çûne nêv dikana nû çûn dinya hênit bû saet çar bû. Li ezdîhama here mêstir de a Til Izêr fecirî. A Sîbaya Xerbî negeşta a mesel bigehiye nêv micem'e bigehiye nêv milet. Rastî jî a Xerbî ke gehişt baya bahar bikî Sîba wê weka çaxê fermanê lêk rast kirbaya. Bes ew li newaleke mezin bû digotinê newala Xelef Elî ku newaleke mezin bû ji wî vedihata aliyê xerbî vedihata Sîbayê. Şebaba li wê derê bi tapê dikir. Got sayiqê min nedî bes wek melumatê digotîn got şebaba mesel dî loriye giran e. Her yekê hicûmî mal kir malê diwane nêzîk bûn bi telqa berdanê tê. Fîhm kirin ke tiştek hebê. Bi telqa berdanê tê wê lîda bi ser palê neket piştî dahatî li newalê de fecirî. Xwedê ez berkim 5 kîlometre jî qetê di wê çûn û bi tir jî. Bi tir jî çûn. Wisa qet bela wela bûn çûn deraketin. Şebekê di alemê malê di wan fecirîn, malê di wan teqîn, malê nêzîk xera bûn. A sîbayeke jî li hatiye tê wê wê xwe kiriba miqerekî ji wê gotin min got miqerê partî bû. Wê geştiba miqer Siûda wan e qewî bûn ne geştê tê. Ê di wir jî hatinê tê bi telqa wan çûne pîşê. Ew li wir de dîsa li nêv îzdîhamê de bû. Bes ne weka niqaba Til Izêr bû. Li wir de fecirî. Ew li wir de fecirî. Ez bi her tim bi tirî şesidî hevsidî tiştekî wisa kuştî û birîndar û heta niha jî mesel hinek rastî jî di sêkek ji Til Izêr jî ji ba me jî yek dok heta niha jî mesel teyarê hatin rakirin heta niha jî nasnama wan nadiyar e. Mesel gotin ku teyara Amerîka ye rakirin birin heta niha jî malbatê di wan nizanin bi kwî de çûn. Ne deng, ne xweya kirin, ne pêşin heta niha jî yek tiştekî jî nizanî. Besa Til Izêr gelekê gelekê tehtîrî kir. Tehtîriya wê bi hezara ê dike mesele ji gunda çûyîne Til Izêr yanî li wê derê bûne qet. Min bi çavê xwe dî qilabeyeke serî bi şeferê qetê di wan bar kirin û birin loriyek qilabeyek birin li ber Şêxmendê Cidalê hat nuha heta nuha jî heye kirîne lod. Weke van lodê dikayê, çawa tu kayê dagirî loda, tu wisa dagirî qetê di însan e, ling, dest, serî, laşê di bê serî û ling ji qeta bi şeferê bar kirin û birin. Ew lod nuha li ber Şêxmendê Cidalê a lod kiriye qetê bişir. Yanî hezara hingê jî dayik û xwîşkên me, keçên me, zarokên li mehdka de yanî qet qet bûn. Qetên wan çûne ezmana. Heta nuha jî me nedî berpirsekî ke gotî me wê derê parêzin, pîpirs li ber. Li vî tiştî kir, heta nuha jî me nedî pî pirsek li pî înfacarê çêbû. Hingê jî pêşmerga sebeb bûn. Hingê jî pêşmergayê mala Barzanî digotin ku em we diparêzin miqerrê wan li nêva malê di me de bû. Li nêva gunda de bû. Li nêva bajêr de bû. Ê di sîbayê çûne miqerrê ba me sîbayê gotin ku ev du lorî wî tên got giran in. Wî li vê newalê de ne tiştek li van loriya de heye. Çûn gotinê tê ku ka bila rabin pêşmerga rabin miderr û di baba we wê di wan disekinîne. Bila dora a mi cem'ê bigirin heke tiştek hebe. Gotin ku Seydayê nivistî em nikarin Seyda rakin. Em nikarin ji xew rakin. Ma ew rehta xwe rabê em nikarin. Heta Seyda rabû qilaba fecirî. Rastî jî heta niha berpirsyarekî pîpirseke li pî vî tiştî çênebû. Wê demê jî pêşmerga got me we parêzin. Got em nahêlin tiştek bête ser miletê Êzîdî û miletê Êzîdî miletê me ye, zimanê me yek e, çanda me yek e, dîroka me yek e. Bes mixabin û sed mixabin ne wek gotina wan derket. Heke wek gotina wan derketiba rast bû bes wek gotina wan derneket. Û mixabin miletê me Êzîdî jî aha weke ke nûheş kampa têne tehdîdkirin û geflî têne kirin heke xwe nas nekirîne bi temamî nikarin ji kampa mal mîrad wextê sisêy heşt we Şingalê baz daye kampa hûn çilo we baz da. Eynî weke ke hûn nuha baz didin têne Şingal, we ji vê derê jî sisê heşt we baz da wê derê. Malê dinê qirêja desta ye. Hûn çima li malê difikirin? Hûn çima dibêjin malê di me mayne, çadirê di me mayne? Çadireke malê dinyayê tî de ye, zêr û zevenî tî de ye, debr û tîmara malê di wa tî de ye. Ew ne malê di weyne. Mixabin heta nuha jî weka ferma weka înfecara Sîbayê û Til'izêr û fermana sisê heşt jî ev bûne du derb heta nuha jî miletê me xwe nas nekiriye. Bes em hîvî dikin, em dîlek dikin, em bang li miletê xwe dikin. Miletê me êdî bes e bila nebiye sê car. Bila nebiye sê car miletê me xwe nas bika. Miletê me êdî tirê dost û dijminê xwe jêk nas bika. Ka ew melêt ke ban kirîn li Zaxo û Duhok mihasibe bi wan mela re hate kirin? Ew ew mela kirine hepsê de? Na. Hesab ji wan mela xwestin? Na. Hesab ji Qasim Şeşo jî nehate xwestin. Qasim Şeşo jî hesab lazim bû jî bête xwestin, bîjê te ev miletê Êzîdî, ev miletê perîşan, ev miletê xwe nas nekirî, te îro li devê gura de hêla. Te îro li devê hûta de hêla, tu li keç û xort û dayik û xwîşkên me weke sisêy heşt û ke we firotî, we Şingal firotî, hûn îro jî, îro jî we firotîne. Em yanî hezara jî malê înfecarê nuha bûkê ê salê bê zava man. Zarokê li mehtka de nû bûyî çêlî bê dayik û bab man. Seriyê jî kirî bê laş li qadê man. Lê mixabin ji miletê me re ka heta nuha jî xwe nas nake. Mixabin û sed mixabin. Ev fermana ma sisêy heşteke bi serê me de hatî. Mala Barzanî em firot bûn. Şingal eynî weke çilo nuha Başûrê Kurdistan firotiye Tirkiyeyê û nuha Tirkiye ketiye nîviyê ji Başûrê Kurdistanê de. Eynî Şingal jî sisêy heşt firota DAIŞ û firota Tirkiyeyê û nuha jî dubara Şingal dîsa firotiye. Nizanê çilo pîlana nehî cotmehê pêk bînê. Her carekê kerasekî şiklekî li xwe dike. Her carê kerasekî şiklekî, milabisekî şiklekî xwe dişikilînê û xwe dide xweyakirin innehu ez ê karibim derbasî Şingalê bibim. Ê wele heke heke aliyekî dinyayê li yekî wergeraye. Aliyek li yekî wergeriyaye û yek dayik û xortî Şingalê hebe, pêşmerga êdî memnû e, men'el batil, însanê ke bi sebeba wan û heta nuha hesab jî nehatiye xwestin, heta nuha keçên me li bazar re têne firotin, nehatîne dadgehkirin û hesab jî nehatiye xwestin, bi sebeba wan hatîne firotin û hatîne qetilkirin û goştê zarokên me hatiye kelandin û dayîne dayika. Heke yek dayike ji me mabe û xortekî êzîdiya mabe ew derbasî Şingalê nabin. Ya li ser laşê me re derbas bibin, ew careke dî mistehîl e, men'il batil e pêşmerga derbasî Şingalê bibe. Heke çend hizb di wan li Şingal de bişixulin, Qasim Şeşo bişixulê, Heyder Şeşo bişixulê, kî bişixulê ne xema me ye. Em îhtirafekê jî pê nakin. Bi rastî jî mihtirafe însanên ne ji Êzîdî te li ser navê Êzîdiya bipeyivin, bes mixabin zikê wan û zimanê wan ne yek e. Bila miletê me baş zanibe û miletê nezan baş fîhm bike û miletê me Êzîdî em bang li miletê xwe dikin. Em hêvî û dîleka ji miletê xwe kampa dikin. Êdî bes e. We bi terempêlekê, her malekê terempêleke wî hebû bi terempêla xwe baz dane Başûrê Kurdistan. Her malekê niha sê terempêl, çar terempêl li mala wan de heyne. Em hêvî dikin dîsa bi terempêlê xwe zilama xelas bikin û keç û xortê xwe xelas bikin, zarokê li mehdika de xelas bikin. Li temaya malê çadirekê, li temaya çadirekê de malê dinyayê de nekevin. Xeteriya here mêztir îro li Başûrê Kurdistanê ser kampê me di wê derê ye. Xeteriya here mêztir îro ji înfecara Sîbayê û Til Izêr ji fermana 308 bitir îro Başûrê Kurdistan kampê di Başûrê Kurdistanê di xeter in. Kampa Tirkiyeyê xeter e. Ew kampa ma Tirkiyeyê Êzîdî tî deyne, Êzîdiyên me tî deyne em bang li mafê mirova dikin, li hiqûqilî însan dikin, însanê însanetiyê bixwazê, însanê zikşewtê vî miletê Êzîdî be, xwe bike gehîna wê kampa li nêv lepê dijmin de ew dijminê hovîka haka rehmi me nebirî, çi tiştê dihate ber me dikir rehmi me nebirî îro dîsa eynî weke 308 dayik û xwişkên me li kampa Tirkiye de li nêv dest û lepê di wan de ne. Em hêvî û daxwaz dikin wê kampê zûtirî wext dayik û xwişkên me haka gehandine Rojava, haka gehandine Şingal, haka gehandine kê derê ji wê derê xelas bikin derînin. Em zanin em dibînin. Em zanin xeteriya here mêztire tî de ye jî. Bi rastî jî em bang li miletê xwe kampa dikin em dibêjin werin werin werin. Ev çend sal e, ev 10 salî ser fermana me re derbas bûn. Ev 10 sal e qîreqûtên me ne. Em dibêjin me negotiye werin tevlî me bibin. Me negotiye werin silahê ji me re hilgirin. Me negotiye werin tiştekî ji me re bikin. Bes bi tenê werin li malê xwe de rûnî. Wextê micem xera kirîn. Berî bibine micem wextê gundê me jorî xera kirin hûn çûne micem qey yekî malek bi dirav ji we re ava kir. Ne yekî diravek neda me. Me bi xwe bi xwe mal ji xwe re bi kerpîça û heriye ava kirin. Xwe nema hûn bikevine qesra de. Hûn berê qesra de bûn. Êzîdîtayî nab qesra ye. Êzîdîtayî nab zêr û zeven e. Êzîdîtayî na malê dinyayê. Êzîdîtayî nayte kirîn û nayte firotin. Em bang li miletê xwe dikin. Miletê berxwedêr, miletê êka zikê wî ser Êzîdîtayê şewitê. Îro zikê wî li ser Êzîdîtayê bişewitê êm navê Tawisî Melek bane dika bide xatira Tawisî Melek wan dayik û xwîşka û keç û xorta ji nêv dev û destê hûta derînin û vegerîne Şingalê. Bi Xwedê tu bigerî li dewleta hemû ka tu bi dewletê xaric ve tu dereka Şingal aramtir nabînî. Em hêvî dikin ji miletê xwe, em bang li miletê Êzî dikin vegerîne ser ax û ava xwe û besa êdî leystok bila bes bi serê Êzîdiyên me bête kirin, bes kirîn û firotinê bi dayik û xwişkên me bikin. Bes e. Heke ne ji vî qinatê çira be û ne ji gerîlayê serê çî be. Fermana me 308 wê li dîr û dewleta bela bû Nab Tawisî Melek bela nedibû. Ez kefîla xwe vê sondê me û ez sond dixwim fermana me 308 nedihate belakirin û yek însanî nizanî çi bi serê me hatiye û çend zor û zehmet me dîtiye heke ne ji gerîlayê serê çiya be û ne şagirtî serokatî be. 12 swara Daişê Şingalê hemû şikênan 12 swara. 14,000 pêşmerga bû 14,000 qewatî pêşmerga bû her 14,000 Şingalê baz da. Hikûmeta Iraqê Şingalê baz da. Yani bila nanekî bixwin û sedî bi xêra Xwedê û şagirtê serokatî û serokatî bidin û xwe qurbanî saeteke serokatî bikin heke Şingal parast. Heke şagirtê xwe pê vesparin. Dîsal kampa de îro ferman bête serê miletê me kampa kî wê xelas ka? Bar bike ew gerîlay serê çiya wê xwe berdina ex xeteriye xwe dine kuştin wê dîsa dayik û xwişkên me xelas kin. Bila zanibin em vê zanin. Em hem wê zanin. Fermana 74 ferman li serê me hatîne çayê Şingalê. Her 74 fermana xêr kevrekî çayê Şingalê nav û nîşanî ka egîtekî xwe li ber wî kevirî de daviye kuştin netîbê ka çi xwe heye? Kê dîmenê wê derê diye? Kê teswîrê wê derê girtiye? Kî zanê çend însan hingê jî dayikên me hebûn, xwîşkên me hebûn, zarokên me hebûn. Hingê jî teb'en rast weke sisê heşt hingê jî li ava werkirin, serjî kirin, goştê wan kelandin, qet qet kirin. Bes mixabin nehatine xweya kirin. Lê îro ev saya Xwedê û fikir û felsefeyê serokatî em weke jin îro karin xwe bi rê ve bibin. Em îro karin li ber her însanekî bipeyivin. Heçî însanê herî ji xwe radîtir ez îro karim weke wî siyasetê bidime meşandin. Ez karim bi wezîrê Iraqê re îro bidime meşandin. Ez karim bi reîsê Iraqê re bidime meşandin. Her dayikeke li Şingal de ev fikir û ev felsefe girtî û ev fikir ji xwe re girtî karî weke min li ber xwe bide û li ber her însanî bide.